Çiyayên zexim hejmareka zor ya gundan li sinûrê Akrê hembêz kirine. Lê çu salan wekê van salên dawiyê sirûştê wan çiyayan neketiye metirsiyê de. Welatî, sirûştî jî digel xwe dikene qurbaniyên destê hikûmetê. Ev zûre heldewro gund heme dor bî. Nûke nemane dor. Xwedî xwedî ber bî neftiyê. Erê wala neft niye û ew henda sola wala teroşê te rokiriye ve. Yê çi biye ve bes nûke dî dest bigene ve dî helekî dî bird nebe. Alemo mecbûr e. Li deriyên mala qurmên darên mezin têne dîtin. Hin li wana hatine şewitandin û hinekên din hatine birîn. Lê xelk bêjît, Çaverêyî neftê man, lê neft nehat û zivistanê ser wan da girt. Lew neçar in vî karî bikin. Neft niye, ma ku neft nebîtin, ala mecbûrî çiye dara. Darê çi govê qedexekirî ne, em xwe dara nabirîn, yekî mecbûrî nebîtin, em dara nabirîn. Darên me ne em nabirîn, bes ku mirov mecbûr bû dê dara birîtin, mecbûriye ve. Hêviya bermiya ku neftêş têra me naketin, têra kes naketin bi neft. Ev sale zivistanê xwe gîro kir, lê hatina neftê her direng ma û sir roj seqema deverên çiyayî li Akrê xwe li hêviya qeyranê negirt. Yanî ev heyva 11 geştê bi xwe û kerema Xwedê dinya geleka xweş e. Nexwe bi heqîqet olemê neçar e ke neft nebîtin biçin tenayê bo dora bibin, dora bi xwe xir vekin. Ê dorê di hişkî bi zehmet in olemê çi dema dezgeh nemane wekî cara sala notoyê ke heta heta 2000ê. Çunkî olemê ne çi ker hene, çi dora pê bînît, ne olemê ne bifr û dosik mane. Olema neçar bî çi mişorê dorê dikirîtin. Mişorê dore her her sûkê yanî olem xir in penoyê dibet bi vo mişorê dore exîrê dê çite sewê hindê dorê teriş namînin. Çunkî dorê derdê birin. Û ca em hêvîdarên Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew bepele yanî neftê bi zûtirîn wext bete bi xelkey. Ew kesê qazanckirî, seferî ye. Ev sale pêtir hemî salên dî sope çêkirîne. Lê buhayê wan qorix nekiriye. Xuda sala pitir serif bin. Ku ev sala nev nehat. Wela me muhtac e. Pitir sopeyê serî. Bes bo min gelek giran nekirin ez hevekî xwe difiroşim. Wekî xelkî ne ku giran kam bêje ma ev sala yê her kevî di alemê giveşime ew niye. Li çiyayên Akrê salane befreka zêde dibarît û heya bihareka direng sermaye dihewînît. Lê ji ber nebûna sotemeniya pêtivî, xelk sirûştê wê dikete berevan hember zivistana sar. Guhdar Zêbarî, NRT, li qezaya Akrê.